Di berdewamiya seredanên xwe de bo layê kesûkarên zîndanî û sizadayên Badînan, şandê hevbeşê Serkirdayetiya Komela Dadgerî û Malbendê Nihê Duhok, seredana malbatên herêk ji Meleşivan Beroşkî û Harîwan Îsa û Mamosta Bedel Berwarî kir. Kesûkarên sizadayên Badînan bi xêratineka germ li şandê mêvan kir û ragihand, Dîdevanên ku Komela Dadgerî û fraksiyona wê li parlemanî û dezgehên wê yên ragihandinê, ev bi madî û manewî piştevaniya me kiriye û rolê wan nahête jibîrkirin. Yanî borê me gelekî sivik û sopasiya hemiya dikîn, kesê texsîrî nekiriye, doserêton daîmî di berdewam in ji li gel me û caka dê em sopasiya we dikîn ya berrêz Felah Mistefa cêgir berpirsê melbendê Komelê Dadgerî Îslamî û kak Ebdulbarî kargêrê wê ku van can hevalê dî hemiya sopasiya we dikîn ku ve serdana me kî em dêla pê keyfxweş in hemî gava serdana berdewam bin em borê me ji piçek sivik bi piçekên xema me ber re bi to em pê keyfxweş in hemî gava û we texsîr jî nekiriye hej destpêke heta vê gavê wek madî û manewî û hemî gava hîn harîkar in gel me û gelek em sopasiya we dikîn û Xwedê em gelek keyfxweş in wisa seredana me dikir. Em hez dikin yanî dîv keysa harîwanî ew jî biçin, piştevaniyê bikin. Yanî em ji harîwanê pişt rast in çi tiştê wisa xelet nekiriye. Yanî yekê herekî dizanitin malê wî çawa ne. Harîwanê nav me de çûyî û hatî karê marketê dikir û zankoyê dewamê dikir. Çi tiştê wisa yanî dîrî malê neketiye. Yanî ev sizayê şeş sala jî deynayne ser gelek e. Û ev tawanê têlayne pê ve jî gelek in. Çi tawan tu wisa mezin nekirbî, wisa yanî sizayê şeş sala bidinê. Hindî me berê xwe de bi behsê azadiyê bû me kirî. Ji layê xwe ve şandê Komela Dadgerî bo kesûkarên sizadayên Badînan got, Em şanaziyê bi malbatên heweyên xweragir dibein û dê berdewam bîn ser piştevaniya xwe bo keysa çalakvan û rojnamevanên Badînan û ya di şiyan de bît bêy dûdilî di xizmeta wan û kesûkarên wan de bîn. Yanî hindek heta vê gavê sicnê ve 20 sal e. Hindeka 15 sal e. Eva jî şeş sal gelek e eve ne tiştekê kêm e tu şeş sala hikim key yanî babo şeş heyve sê heyve pênc heyve eqel eqel şî yanî heke gelek bît bila salay bo yanî salay jî te çi çi edîl serîne ku tu salekê van hikim key yanî em daxwazê dikeyn Hemî xelk harîkar bît, hemî layanê siyasî harîkar bin, hemî munezematên medenî û mujtemeên medenî û rêxrawên medenî harîkar bin, evan girtiya bêne azadkirin û û harîkar bin gel kes û karê to, malê to. Heşt mehên temam ser desteserkirina pênc çalakvan û rojnamevanên Badînan derbas dibin. Bi dirêjahiya mawê borî xelkê şerefmend û wijdansax û ciwamêrê Herêma Kurdistanê xwe li keysa wan kiriye xwedan û digel kesûkarên wan de rawestiyayne. Komela Dadgerî jî ku xwe bi xizmetkarê texa hejar û mezlûma dizanêt, bûye hevbeşê xema kesûkarên wan. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.